No şabar yani em nabêjin ha gelê Efrînê em dên rê vebê em nikano wana bişîne wê derew hîn ew çetonek wê derene. Wextê ku herin divê demanat hebin. Divê garantî hebe ku bona vegeriyan kesek wan ew neke. Ew ê hane ku li wê dereberê koçberê ku çûne ketine cî gundê Efrînê malê wan e wana ji xweber bo jî her malê xwe bixwazin şer derkeve divê ew nedерkevin. Divê leşkerî Tirkiyê derkeve. Waya gişkî di pêra hêdî hêdî gav bi gav vê bibe. Tabii tiştê ku li Efrînê bibin bêguman li girî spî jî û serî kanê jî vê bibine. Yani bê esayîş em xelkê xwe re nabin bê parastin naşîne wê dere. Em ne wargana. Em garantî bikin ku em bi xwe jî kan xwe biparêzin gorî vê wê me gelê xwe bişe. Paşa wê ev danûstantin dirêj bikin? Em nizanin. Hem êşa me vegerê dayê hem jî ew e vegerê dayê û bi kedê ku navên karê ê koalîsyonên awayekî ku dikin ew jî hene. Ama bêguman yani mesalan ciyekî bîne Efrînê birîna me ye. Yani herkê dereng bimîne birînê me nezîf e xûncê dare. Ji divê em wê rokê bere bikin xwe çi kam bikinin.